Em sehkeyne van cejnê tegelî birayê bisilman, sehkeynê ka ser çi binema hatiye avakirin, însanê bisilman dê têgehîtin eger yê şaraza bîtin ku belê pişikdarîkirin van cejnê te de yan kirin van rojê te bikete cejn tiştekê xelet e. Ev cejna hegelî birayê bisilman dibêjin ku cejna ji dayikbûna Îsa aleyhîsselam e û li defwana nabêjin Îsa pêxember e belkî çi dibêjin? Roja ji dayikbûna Rebbil Alemîn e neûzû bîllah. Çimkî li defwana sê Xwedê tey. Êk ji wan e ku Rebbil Alemîn e, Xaliqê erd û esman e ku ew bi têne ye Rebbil Alemîn û Xaliq û çi Xwedê ji bilî wî nînin. Bêjin êk ji wan e ew e, yê duwê Meryem e aleyhisselam û yê sêyê jî Xwedê sêyê li def wan Îsa aleyhisselam e. Bêjin sê Xwedê tey neûzû bîllah ku ev rûke di wê rojê de dê Xwedê yê ji dayik bûy neûzû bîllah. Yan jî li def hindek mezhebê di wan dibêjin roja ji dayik bûyîna kurê Xwedê ye. Ev axifne hegerî birêz Bisliman geleka mezin e. Axifneke cemadat û bêreh xwe li ber nagirin nêzîke dê pirs pirs bin wekî Rebbil Alemîn bo me bes behs ketin û însanê Bisliman dê rabîtin pîrozbahiyê li vê cejnê ketin û ku ser vê eqîde wisa pîç û kufrî hatbîte avekirin. رب العالمين بيجتن تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. نزیکە دێ عەسمان پرت پرت بیتن، نزیکە دێ عەرد شەق شەق بیتن، وتخر الجبال هدا. نزیکە ئەف چیایت هین بینن هوساد مکم دێ پرت پرت بن و دێ هیل بن. بۆچی سەبەب چییە؟ أن دعوا للرحمن ولدا. چونکی یەت بێژن رب العالمین کوڕێکی یە بووی نعوذ بالله. رب العالمین تینە ڕێزا مەخلوقاتە و عیال بینی نعوذ بالله. توێ بسڵمان بەردەوام ذي سورة هتخني قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. رب العالمين إيكبتنية رب العالمين محتاج كسننا وهمي كس محتاج رب العالمين لم يلد رب العالمين عيال نابن ولم يولد أش كسك يجي نبويا ولم يكن له كفوا أحد. ورب العالمين يتشهف كيف نينا وكو قال رب العالمين بنو بلي رب العالمين بن نخير رب العالمين يبتنيا. أبا عقيدة ما بسلمانا يا تتشوت شي پشک داریت عیده کی داد کی جشن کی داد کی و بخوب جشن زانکو بجیتن نعوذ بالله رب العالمين. یش دایک بوی یان کره رب العالمین یش دایک بوی جشنا اش دایک بونا کره خود نعوذ بالله. معنى كريسماس قالي بلاد بسلمان أبايا يعني جشنا اش دایک بونا کره خود أبايا حقيقة في عيدها. وأجل أمسح كأن پیغمبر صلى الله عليه وسلم ڕێک نەدایە ئینسانی ئینسان جهەکی عیبادەتێکی بکەتن کولوی جهی جارێکیش جارە عیدێک لێ هات بیتەکردن. زەڵامەکەتە دە پێغەمبەری صلی الله عليه وسلم گوتە پێغەمبەری خودێ من یا سەرخ و نەزر کری کو ئەز فلان جهی کوت گوتێ بەوانەت گوتەوی جی گوتی منی نەزر کری سەرخ و کو ئەز حیوانەکی لوێرێ سەر جێکەم. إن پیغمبر صلى الله عليه وسلم قلت هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ أري صنمك صنم الجاهلية الويلي هبو جارك جارك وعبادة وهاد بتكدن يانجي أبي صحابي أو ظلامها قلت نخير. قال فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قلت أري عيدكش عيدت وانا جاركش جارا لويري عيدك هاتيا كرن لوي جهتو بيجي دي حيواني سرجي كم جاركش جارا عيدك ريو رسمت عيدك وآهنگك لويري هاتنا كرن إنا أبي ظلامها قلت نخير چجارا چه عيدت جاهلية وغير بسلمان لويري نبونا. إنا پیغمبری قلت صلى الله عليه وسلم پا نزل خوب گهی نجه ولويري حيواني سرجي كم بمجموع حديث دياد بيتن كو جهكي عيدك جارك عيدك غير مسلمان اللي هاد بيتكلن. Li wî cihî rêk nedaye îbadetê Rebbil Alemînî bête kirin. Pa çawa dê çî pişikdariyê key û li cihekî ku eydê wana tê de bêne kirin, kenîsê wana û cihê hefelatê wana û ne ku dê îbadetekî li wê dê key belkî çi kebaîr û çi guneheka ji hemiya meztir e tu wê rojê de û tu wê ahengê de tête kirin. Neûzû bîllah. Rabbil Alemin bêjît Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum her kesekê xwe wekî qewmekî lêketin ew ji wana ye. Ev qewmê herat bin ahengêranê bû ji dayik bûna Îsa aleyhisselam ku direwe û we nîne ku Îsa aleyhisselam hema tu wê rojê de bibîtin. Hindek ulema vê ayetê dikene delîl ku belê Îsa aleyhisselam hema di vî wextî de ji dayik nebûwe. Rabbil Alemin bêjte Meryemê aleyhisselam wextê ji dayik bûyîna Îsayî bêjtê wehuzzî îleykî biciz'in nexletî tusaqit aleyki rutaben ceniyya tu dar xulmê bihijîne dê hindek xulma gehiştî û rutab bû te hêne xwarê da bixoyî. Eger em bên û sehkeynê jî hindîke xulme ye li çilê havînê çêdibîtin û ev cejna ku dibêjin roja jidayikbûna Îsa aleyhîsselam e em ê dibînîn ku çilê zivistanê ye. 100 bileksiyê ke û Îsa aleyhîsselam vî wextî de jidayik nebûye. Heta di kitêbê wana de û Încîla wana de ya hatiye xwarê ya hatê ku belê wextê Îsa aleyhîsselam jidayik bûy. Şivanê tuwana pas çerand. Erê zivistanê kes pazî dertêxîtin bo çerandinê. Wextê şînbîna giyay û çerandinê bihar e û havîn e û payîz. Zivistanê çi çerandin nîne. Belê gelî birayê bisilman mixabinî me vêca gelek kes dê rabin beşdariyê di van ahengê te de kin navê cejna serê salê û cejnek bît ev e eqîda wan bîtin. Belê gelî birêz bisilman, helwesa ekem sehkeyne van aheng û cejnê te gelek mesrafeka zor tê de tête kirin. Gelek kesa dibînî wextê rê û resmê hecê û umre têne kirin yan wextê cejna qurbanê bisilmanek pazekî ser cê diketin hindek ezman dirêjiyê hey dê bêjin boçî ev parê hene hête mezaxtin û bidene feqîr û hejara boçî dêv rêken bo hindek û dewletê dî û Boçî dê vê parê hehosa hête mezaxtin û nadene feqîra? Erê ev kesêd ku vê rexnê li bisilmana digirin, boçî devê wan naliviyêtin û ezmanê wan naliviyêtin ser hindê ku belê ev mesrefa vê bêemriya Rebbil Alemîn te tê teserif kirin, nadene feqîr û hejara? Keş hewe gulê bûa carekê yek ji vê rexnê bigirîtin. Belê pa hemî bû hindê ye da pavêne Îslamê û dînê Îslamê ber bisilmana sar ken hec û umre nemînîtin, îbadet nemînin navê hindê ku harîkariya feqîr û hejara bêde kirin. Belê gelî birêz bisilman Gelek kes jî yê tey mixabinî ve ku bisilman in jî îhtîmameke wesa dene van rojê te pitir ji cejnên me bisilmanayê dirist. Dibînî gelek kes yê tey wextê tête nivêja eydê ku roja keyf û xwe cankirina bisilman e û vêt îhtîmam vê bête dan, dibînî yê bêcamî hatiye nivêja eydê. Belê pa eger ev cejnê hebin çend roja berî hingî xwe amade diket, dê pilêta birin û vîza lê dem bû ji derveyî welatî hindek, hindek dê kêk û şirîniya amade kin, hindek dê xwe amade kin bo diyariya filan û bêvanî û dê pare kête mezaxtin û îhtîmamê pê den. Emma eydê me bisilmana eker tu nîvro biçî bê eyda te pîroz bî dê bite mal te ma çi eyd mane û çi îhtîmamê pê nadetin. Me'el esef.